Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu weselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan dimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevan e gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam û anayasa, dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê En'am ayet 132. Ka Rabbê alemê çi emr û fermana li me dike, em guhê xwe bidinê de Ku em ji xwe re ders û îbret û şîreta jê bigirin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve li kullin ji her yekî ji van sinifa re ê ku di dinyayê de îmanê tên û emelê salih dikin ev sinifek yanî bawermend û yê ku kafir dibin isyaniya Allah Teala dikin qanûn û şerîet û nîzama wî kîtaba wî pêxemberê wî qebûl nakin dînê wî îslamê qebûl nakin ji her dua re jî Derecatun, derece, meqamê cezayê hene. Mimma emilû, ji wan emelê ku kirine. Heger xêr kiribin, wê cezayê xêrê bînin. Heger şer kiribin, yanî guneh û isyanî û bêemriya me kiribin, wê cezayê şerê bibînin, yanî wê cehenemê bibînin. Ji her yekî ji van Xebatkarê dinyayê re ê ku xebata qenc bikin yanî îman û emelê salih bêne cih, ji wan re cezayê xêrê, mukafata xêrê cennet heye û yê ku cezayê yanî xebata heramî û gunih û kufrê û şirkê kiribin ji wan re jî cezayê cehennemê heye. Wa ma rabbuke bîgafîlin amma ye'melûn Rabbê te ji kirinê ku tiştê ku dikin ne Gafil a. Yanî heyja Rabbê te ji kirinê însana heye. Însan çi bikin Allah Teala pê dizanê wê cezayê wa bidê wa. Wa Rabbukel Ganiyyû Rabbê te yî zengîn a. Yanî îhtiyacîya wî bi mexlûqê wî û bi îbadetê mexlûqa nîn a. Zurrehmetî Rabbê te xweyî rehme. Yanî Rabbê te xwedî rehm a. Li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike. Çi misliman çi kafir, çi însan çi heywan. Û roja qiyametê rehma xwe li bawermenda li ehlê îmanê li mislimana tenê dike. Xezeba xwe li kafira dike, rehmê li kafira nake. În yeşe heger Allah Teala bixwaze yuzhîbkum wê we bibe Yanî we bê hilakê. Yanî ku Allah Teala bixwazê ey kafirno wê we bibê hilakê. Ve yestexlif min ba'dikum ma yeşâ'u. Wê Allah Teala pey were bênê xelîfe hinek kesê ku bixwazê ji mexlûqê xwe. Kema bê çawa enşe'ekum Allah Teala hûn çêkirin min zurriyetî qewmin axerîn ji zuriyeta qewmekî din. Yanî Allah Teala qewmekî din bire hilakê û win di şûna wana de anîn, karê we jî bibe hilakê û hine dî di şûna we de bênê. Lê belê Allah Teala wilo nekir. Erê. Innema tu'adune leatin. Muhaqqaq ew wa'da ku ji we re hatiye danîn, yanî ew qiyamet, ew ezabê qiyametê ew ê werê, şek û şibetê de nîne. Wa ma entum bimu'cizîne Hûn nikarin me bêqewet bihêlin. Yanî hûn nikarin xwe ji ezabê me xilas bikin. Ew wa'da ku me ji we re daya, ew ê were şek û şibetê de tune ya û hûn nikarin me bêqewet û bêhêz bihêlin. Yanî hûn nikarin xwe ji nav lepê me xilas bikin. Naxwe. Ana halê hazir a van kafirê dinyayê, dewletê Ewropayê, Amerîka, Îsraîl, Ewropa di nav kafirtiya xwe de heddê xwe derbas kiriye. Û niha rehetiya dinyayê, xweşiya dinyayê jî Allah Teala ji wa re rijandiye bi ser wa de. Mana wê nawe ku heta hetayê kafir wê di vê xweşiyê de bin. Wê Allah Teala belake mezin, hilakeke mezin wê bi ser wa de ênê. Wê wa bê hilakê wê neke dît şûna wa de bênê. Yanî li tarîxê mêzênin qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd, qewmê Nuh pêxember, qewmê Şuayb pêxember, Firewn, avana wa jî sedsalekê heta qewmê Nuh hezar salî zulma xwe kirin, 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 kafirtiya xwe kirin û biya wî pêxemberî nekirin, piştî hezar salî Allah Teala tofan bi ser wa de şiyand. Firewn jî eynî wilo, Nemrûd jî eynî wilo, qey bila sedsalî, dused salî zulma xwe meşandibin. Peyra Allah Teala Firewn û qewmê wî, ordiya wî, eskerê wî hemû di behrê de xeniqand. Ev Ewropa jî, Amerîka, Îsraîl û va dewletê kafira avana ev sedsala, dused salê wa ye ku vê zulmê dikin. Ev zulm ji wan re namênê. Wê Allah Teala belane pîs Wê bi ser wa de bişênîn ku em nizanin êdî ew Allah Teala zanî. Me Mislimana me dev ji Quranê berda Rojhilata Navîn em bi Îslamê ve girêdayî bûn berê. Me Mislimana me dev ji vê Quranê berda ev 150 sala me çû qanûnê Ewropayê Qanûnê wayî kafirtiyê, layîqliq û demokrasî, komûnîzm, sosyalîzmiya wan ma anî. Me Allah Teala belaya me dama, bela me ma. Ê me Mislimana zû dama. Zalim musaletî ser serê me kirin û em xwe bi xwe Allah Teala me berda nav hev. Em xwe bi xwe pev ketin. Ev cezayê me ye ku me dev ji Quranê berdaya, me çû xwe kire binê NATOyê de, Birleşmiş Milletler û Amerîka û Îsraîl û qanûnê wan me anî nav xwe. Ev cezayê me Allah Teala da me. Ev qa herb û kuştina di gotina me de diqewimê ev cezayê me ye. Ku me Quranî ji nav xwe neavêtana û me layîqliq û demokrasî û komûnîzmiya Ewropa û kafira me neanîbane nav xwe û ku em neketivane bin emrê NATOyê de, me fileh û yehûdî me nekiribane serok û mezinê xwe, Ev bela nedihatine serê me Mislimanan dewletê Rojhilata Navîn. Nedihate serê me. Lê belê me çi kir? Me biya vê Quranê nekir. Allah Teala di vê Quranê de dibê fileh û Yehûdiya û kafira nekine serokê xwe, nekine mezinê xwe, me çi wa kire serokê xwe. Allah Teala dibê li pey dînê kafira neçin em li pey dînê wa ketin. Me dînê Allah Teala me avête bi şûn xwe ve, me çû qanûnê wa layîqiliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmiya wa anî, ev cezayê me ye. Êdî cezayê kafira jî maye ka heta bêhna xwe re. Yanî heta hetayê Ewropa wê hal û nedixweşiyê de bê. Ev miletê me yê ku baz dane Ewropayê yanî hûn ê êdî ew win û miletê wê dê hûn ê ji we de jî hûn ê baz bidin. Ka êdî deh salî dî, bê 20 salî dî, bê pênc salî dî, êdî Allahu alem, Allah Teala çêtir zanî. Lewra vana di zulma xwe de zêde zêde aşirî çûna. Qanûna Allah Teala, sunneta Allah Teala, sunnetullah ev e, kî di kufrê de aşirî çû, di zulmê û tuxyanî û di fitneyî û şirkê de aşirî çû, wê Allah Teala bela bi ser wa de şênê. Qul tu bêje ya Muhammed, be ya qewmî, ey qewmê min û ya Muhammed ji wa re bêje be ey qewmê min, i'melû ala mekanetîkum, dewin li ser halê xwe û rewşa xwe emelê xwe bikin, innî amîlûn, ez jî ez ê emelê xwe bikim. Hûn kafirtiya xwe û şirka xwe û zulma xwe bikin, ez jî ez ê emelê xwe bikim. Got îman û emelê salih Teslîmiyeta ji Rabbê xwe re ez ê bikim. Fesewfe te'lemûne, hûn ê pey re, di îstiqbal de hûn ê zanibin, men tekûnû lehu aqîbetu'd-darî, ka mala qenc, aqûbeta mala qenc yanî cennet ji kê re ya di axiretê de ka wê ji kê re bê, ji me re ye an ji we re ye hûn ê zanibin. Innehu la yuflihu'z-zalimun, Allah Teala dibê muheqeq zalim îflah nabin, xilasiya zalima nîna. Yanî kafir. Zalim yanî kafir. Kafir ti carî îflah nabin. Yanî divê ku Allah Teala sed salî, 150 salî muhletê bidê wa û bela neyênê serê wa, neyênê serê wa, mana wê ne ew e ku Allah Teala wa ji bîr kiriya. Allah Teala wa ji bîr nake. Di kufra xwe de gava aşirî çûrî di wê Allah Teala bela bi ser wa de şênê. De êdî van kafirê Mekkê, van muşrika çi dikir? Hinek zîraet, dexl û çandinî û fêkî û team û hinek jî heywan diveqetandin. Digot ha ev ji Allah Teala re ye, ev behra Allah Teala ye û ev jî behra şirîka ye. Meze baweriya wan muşrika bi Allah Teala hebû. Behra Allah Teala didane mêhvana, didane feqîra, didane miskîna. Min wan muşrika jî tiştine hal û alîkarî dikirin. Didane mêvanê xwe, didane miskîna û feqîra. Û hinek jî didane pûtê xwe. Deyîdî heger hinek ji behra Allah Teala ew behra ku ji Allah re veqetandin heger ketibana nav ya şirîkan da ya wa pûta da dihiştin ya digo digo xwe Teala jî zengîn e îhtiyacîya Xwedê pê nîne. Lê heger ji behra wa şirîka tiştek ketibana nav ya behra Allah Teala da ew jê diveqetandin. Wilo dikirin. Êdî Allah Teala got ev hukmê ku dikin hukmekî pîs bû. Divê we ce'elû van kafira çê kirin lillahî ji Allah re mîmma zera'a ji wî tiştê ku Allah Teala xuliqandiya mînel hersî ji zîraet û çandinî û dexl û fêkî û team wel en'amî ji wan dewara nesîben payek diveqetandin. Yanî digot bila ha ev behra zîraet a dewara sewala deveha digot bila ji Allah re bê yanî didane mêvanê xwe û didane miskîn û feqîran. Û hinek jî didane wan şirîka wa pût û senema. Feqalû digotin haza lillahî digot ev behra Allah Teala ye ev ji Allah re ye bîzemîhim yanî bi zema xwe Bi gotina xwe, bi virê xwe digot bila ji Xwedê re bê. Wa haza lî şurekayîna û ev jî ji va şirîkê me re ye. Deyîdî wextê ku behra behra hinek ji va şirîka ketibana nav ya Allah Teala da nav behra Allah Teala da jê digirtin. Lê wextê ku ji behra Allah Teala tiştek ketibana nav behra şirîkê wa da Dihiştin. Ne dirayiştinê de ya digot Xwedê Teala jî zengîn e digot îhtiyaciya Xwedê bi vê nîne. Êdî Allah Teala got fema kane li şurekaihim behra ku ji şirîka re bû fela yesilu îlallahî nedigihandine Xwedê Teala. Wema kane lillahî lê ya behra Xwedê bû got ketimane nav ya wa de fehuwe yesilu île şurekaihim digot ew digihê şirîkê me. Behra Xwedê digihê şirîka lê behra şirîka bila negihê Xwedê. Îdî Allah Teala got, Sa'a ma yehkumûn, ev hukmê ku dikirin hukmekî pîs e. Ma niha jî newlo ne. Evan qanûnê beşerî. Mesela wa ji xwe re qanûnek çêkiribû va kafirê Mekkeyê. Ma niha jî newlo ye. Qanûnê beşerî. Evan partî, orgut û dewletê dinyayê ku qanûn û şerîeta Allah Teala avêtine pişt xwe, terikandine, pişûn xwe ve avêtine. Vê çawa Benû Îsraîliya kîtaba Allah Teala avêtine pişûn xwe ve, ew Tewrat pê emel nekirin. Îro dewletê Rojhilata Navîn jî û hemû dewlet jî bi taybetî jî em behsa dewletê Rojhilata Navîn dikin, eleqa me ji bayê kafira tune ye. Evanê goye divê em misilman in bi devkî. Çûne qanûnê Ewropayê layîqliq û demokrasî û ilmanî û komûnîzm sosyalîzm anîne nav xwe. Ew qanûna çêdikin. Got tu wan qanûnê wan heqaret bikê tu binpê bikin te ceza dikin. Lê ewana qanûnê Allah Teala binpê dikin ceza ji wan re nîne. Yaw çima hûn dibê heq heye pîrek Xwe rût û tazî bikê dibê tişt nabê. Îçkî, qumar, zina, fahîz, rûtbûn, zilam û zilam pevre pîsîtiyê dikin. Heyra vaye we heramiye Allah Teala qanûna Allah Teala we binpê kir dibê tişt nabê dibê her kes azad e, ozgur e. Bi serê xwe ye, bi keyfa xwe ye. Ê de naxwazê qanûna te binpê bikim de naxwem bila azadî ji min re jî hebê. Çima wextê ku ez qanûna te, distûra te, Anayasa te, layîqliqa te, demokrasiya te ez pê emel nekim, ez binpê bikim, heqaret bikim, çima tu vê azadî û ozgurlikê tu nadê min? Lê qanûna Allah Teala hûn min binpê dikin, hûn dibê tişt nabê, her kes ozgur e, azad e. Ev hukmê ku hûn dikin hukmekî pîs e. Azadî di wê çerçeva ku Allah Teala ji me re daniye, di wê çerçevê de dikarê tî serbestî. Tu nikarê Dervayî wê çerçeveyê herê. Wa sînorê ku Allah Teala daniye tu wa sînora nikarê derbas bikê. Çima tu sînorê dewletê, qanûnê dewletê tu nikarê bin pê bikê. Îro dewletê dinyayê ka qanûna wê binpê bike bê ma wê dewlet serê te perçiqênin an na. Bê ma wê te teror îlan bikin an na. Ey dewletno, ey serok û mezinê va partî, orgut û dewleta, çima wextê ku em qanûnê we binpê dikin, çima hûn serê me diperçiqênin? Û hûn jî mirov ne weke me ne, însan ne weke me ne, hûn qanûna ser serê me çêdikin. Lê çima hûn qanûnê Allah Teala hûn binpê dikin, hûn bê ev azadiya em esil em in. Ê nexwe esil ez im jî ez qanûna te ne mecbûr im qebûl bikim. Rebbê min ê ku ez xuliqandime divê ku ez qanûna wî, şerîeta wî, dînê wî qebûl bikim. Xilas. Ha we kezalîka ha bi vî şiklî bê çawa şeytan ev tişt ji wa re xweşik kiriye û xemilandiye. Zeyyene li kesîrin minel muşrikîne Ji gelek muşrika re xweşik kiriye qetla ewladihim, kuştina zarwê wan, ku zarwê xwe bikujin. Kê kuştina zarwê wan li wa xweşik kiriye? Şurekaohum, van pût û senema wan, şirîkê wan, wan îlahê wan yê sixta, ew dînê bab û kalê wan, urf û adetê wan, Kuştina zarwê wan bi wan xemilandiye ku zarwê xwe dikuştin. Yê niha jî zarwê xwe dikujin. Yê hingî çar pênc salî ku zarokê wa çêdibûn yanî keçika wa ya sê çar salî bi saxîtî bin ax dikirin, dikuştin ji tirsa feqîriyê. Ê niha jî di ûrê dayikê de zaroka wa a di ûrê dê de diçin kurtaj dikin. Dikujin. Dibê wela ev zarok em nikarin xwedî bikin, ev zarok bes em îdara wan nikarin bikin yan ev zarok seqet e dibê ka mê wa bikujin. Ê niha jî zarwa dikujin. Hebekê, îlacekê, dermanekî dixwin û ew pîrek wê zaroka xwe ber tavêjê. Ji ber dikevê, ji ber diçê. Ha wilo evan şirîkê wan, ev dînê bav û kalê wan, urf û adetê wan a. Musade dike ji wan re xweşik dike ku zarwê xwe bikujin, liyurduhum, ji bo ku wan bibine hilakê, we liyelbisû aleyhim dînehum û dînê wan tevlî hev dikin. Yanî heq û batilî tevlî hevdû dikin. Welew şa'Allahu heger Allah Teala xwestana ma fe'elûhu ev tişt nedikirin. Yanî got Xwe Teala bixwestana karîbû bike got nekin. Lê fezerhum we ma yefterûn dev ji wan û îftîrayê wa berde ya Muhammed dev ji wana berde. Heta ku Allah Teala bela xwe û ezabê xwe bi ser wa de bişênê. Bêhna Xwedê Teala ferah a. Belê gelek temaşevan em ê li vê dinê dersa xwe bi dawî bikin. Bimên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enilhamdu lillahi rabbil alemin. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rebbê alemê ye.